2022 hefte Qasimê de çû, dosya wî jî ser siyasî bû, siyasî hefs raketibû, ceza dîsa jê re hatibû. Ji ber wî awayî çû. Li wê zî wan girtine binê çavan û wê ket dest bi greva birçîbûnê kiriye. Ji ber wî awayî dijî em qirarlî ne, hene yanî ji me re sonuc bidin, ji me re tişkî bêjin, ji bo neke wî neşeyînin. Bişeyînin li vir derîna dîsa tê girtinê, car zî wî digirin. Li vir derîna zî zate li vir derîna zî gava hefsê de bû 80 roj kete birçîbûnê. Û li wê derînê zî dest pê kirine yan gorê dûrimê îro toxtor çi şûna wan de ka çawa bû çiqas çûne çiqas neçûne îro me pê re xiber daye. Û dijî heya ku em ewk nekin ji me re tişkî nebêje em dev jê bernade em qerarlî ne yanî. Gava bê Tirkiyeyê dîsa wî digirin em zî têne em zî tişkî nizanin gava bê li vir derîna bigirin hem pişta derî hem feqîriya dinyayê. Min naxwazim ew ku bibo li wê derînê tişkî bide kê otirim bidine kê. Baş dibo yanî aile olarak em zî ewa kîno dixwazin û difikirin. Gava bê li vir derîna bikeve pişta derî zî dîsa eynî ye. Ka çawa bibo em zî li vir derîna ez zî diqehirin. Li wê derîna ew di birçîbûnê de ye ez zî li vir derîna ew dibim. Em zî nikare doxrî di tişkî bixwin, tişkî mêze kin. Tabî em dixwazin bê li vir derîna hema bê li vir derîna dîsa tê girtinê dî yanî tişkî tişkî tune ye dîsa tê girtinê dîsa eynî eynî vî awayî dewam dike awa hêne pişte deriya dijîne keskî ber nedane hêne keskî ewk nekirine eynî ewî zî tê vî awayî dewam bike bikeve pişte derî. Eger wî bişeyne li vir derîna zî em zî nizanin belkî bigirin belkî negirin zî hema gor min ez jim dê bigirin çimkî hêne tişkî ewkî de tune hêne hefsişê dinê hemî wan e di hefsan de û keskî ber nadin. Wî got ew ka min ez ditirsim ez ji min wî bigirin. Me çi heba bû qata zê pirsiya yek tişkî nabêje. Kes pê ve ew ku nabo. Ê li vir zî ê li wê zî ez dixwazim min wî pê ve ew ku bibin. Yanî her kes ji nava xwe de. Ê mileta Îspîçra zî ez dixwazim pê ve hinî êglemîş bibo li ser bisekinin. Ew ku bibe her kes ji nava xwe de yanî her wekî ewladkê xwe werkî birê xwe li ser bisekinin. Rica min ji wan ew e nirkê her kes ji nava xwe de li ser bisekinin. Em zî dixwazin yanî ortam xweş bibo her kes bi hev re derbas bike. Û ji wê derînê bên vir de ne li vir de zê girtin tune bo, kuştin tune bo, her kes serî şûkarê xwe bo. Li wê derînê qe em pir dixwazin em ewqasî cî dûr bin, em ji hev û dû hesreta hev bin. Hema ez zî tişkî bawer nakim li vir de zî bê dîsa eynî bê girtinê dîsa girtin û dîsa kuştin. Em dixwazin cî bê her tiştî xweş bibo her kes bi hev re derbas bike ka hema tişkî hêna nexuye tişkî di ortê de tine ye. Bi hezaran fena wî bê sûnc û bê gune tê dane keskî bar nedane nexweş hene seqet hene yekî nikare îhtiyaciyê xwe bidînin hemî li bi hêna hefsê de ne keskî bar nedaye ji ber vî awayî em zî bawer nakim ez jin bê li vir de nezî ew ê bê girtinê dîsa eynî Vî derdî eynî vî yekî derbas bûbû. Ez jî dixwazim bê li ve hema bê li vir de ne zî vî awayî zî derbas nabû. Em jê dûr in yanî ez dixwazim yek em telefonê çend ciya zî me kiriye abûqat dibo, wekîl dibo, mileta me dibo li ser bisekinin kî pêve ew ku bibin, pêve meşxûl bibin. Ji me re tişkî bêjin, ji me dûr e ji ber vî awayî zî ez pir ewk dibin. Ne destê me digiyê tişkî ge em bikin tune. Ji ber vî awayî ez dixwazim ew zî ser bisekinin.